جنولوژی خواتێکی زۆر گەورە و نەهەسان وێ دەرباسکێ باوەریە من لە عالیە جڤاکێ و عالیە تایبەت دەستهێڵاتدارێ یین ئەم بێژن حزبên سیاسی rêveberên civakê yên siyasetmedar taybet ya ku zihniyeta piyasalarî temsîl dikin ji bo jinolojî belkî zû zû yani pir vekîlî nebin an jî nexwazibin ku ev zanist bibin malê civakê ji bo yani bixwe civaka ku bi zihniyeta piyasalarî jî tesîr bûye belkî li hember jinolojî hin tişta ava bikê ez mînaka wê bêjim niha li başûrê Kurdistanê berî vê min dirakandinê de dît ku yekîtiya piyawan hatiye avakirin rastî jî min zor bi nêrînekî rexnegir lê temaşe kir yani nizanim çima ev yekîtî bû çî hatiye avakirin armancê wê çi ye yani rastî jî min dixwast min merak dikir ku çima yani bû çî yekîtiya piyawan hatiye avakirin yek ji xewatê yekîtiya piyawan digotin gelek piyaw li ser destê jinan hatine kuştin em nizam mafê wan dixwazin tiştên bi vî awayî digotin min yani bi baweriya min nizam çiqas rast e bes bi baweriya min tiştekî wisa antîjinolojî ye yani heger yani wisa term diciyê xwe de bê ji ber ku li hember doza azadiya jin bixwe doza ji ber jin bindest e jin bindest bûye ji bo wê jî civak bindest bûye yani bindestiya civakê bindestiya piyawan ji yani navaroka xwe û çavkaniya xwe ji bindestiya jinê digire yani min dixwast ez vê bêjim ji bo wê jî avakirina yekîtiya piyawan bi vî awayî yani zihniyet avakirin rastî jî min bi nêrînekî rexnegir min lê temaşe kir dixwazim carekî din bêjim ku yani gelek em dixwazim ku sîstema yani zanista jinolojî çalakiyên dibin banê jinolojî de li hemû parçeyên Kurdistanê yên dîtir hîn zêdetir bibe gewretir bibe û bibe malê civakê yani em di astê rewşenbîrî di astê nîqaşkirinê nixwewî de nemînin em bikin malê hemû jinên di civakê de ew dibe biborîne min hinekî dirêj kir gelek spas سپاس خاطر